تماشاوانên me niha kamera Rojava TV derbasî focê pêncî û çaran ku li gundê Terteb yê girêdayî bajarê Qamişlo ye. Ev foc girêdayî berê rejîma Besê bû. Ji xwe hûn dibînin li vê derê cebilxaneyan wa ya leşgerî li vê derê bûn. Him jî leşgerên ku yê rejîma Bes beriya niha li vê derê perwerde dîtin. Lewma niha em li vê focî ne ji xwe focê pêncî û çaran jê re tê gotin. Ev foc doh bi şev ji aliyê balaferên İsraîlê ve hate bombebarankirin û di encamê de dengên gelekî bihêz ji bajarê Qamişlo derxist pêş. Lewma daha xuyakirin ku piştî bombebarana balaferên İsraîlê cebilxaneyên leşkeriyên ku berê yên rejîma Besê bû hemû temamî hatin teqandin. Ji xwe ev yek ne tenê li Qamişlo derbasdar bû. Ev êrişên İsraîlê bi balaferên xwe ji hemû cihên cebilxaneyên stratejîkê ku beriya niha di destê rejîma Besê de bû li seranserê Sûriyê li gelek deverên stratejîk dane teqandin. Var,